Spasiya her kesî dikim yê dilbêşiya xwe dayî xuyakirin çi di rêya înternetê de bê yan çi tewasila me re bê. Rewşa min xwe li meşayîx bi rastî rewşekî ne aram e niha. Li Cezîra Kos ya Yewnanî di neqeba Yewnan û Tirkiye de li wê dirê ye. Me gorî îmkaniyatên xwe me tewasil bi neqeba rêxistina xwe Ewropa re kir û berpirsê rêxistina Ewropa re û amadebûna xwe hemiya da xuyakirin û cenabê sekreterê hizb jî amadebûn da xuyakirin çi pêwîst be me ji mamosta Xalid Muşahid re bikin û ez bawer im înşallah nêzîk wê tiştên me xuyakirin ew nahiya rewşa wî.